Em qala çalakîya Kurdan a 3500 sal berê niha bikin. Çalakîya karkerên Kurd ku ji bo heqdestên xwe çêkirine 3500 sal berê. Hûn ê bêjin çawa çêdibe? Çêdibe helbet. Bi giştî tê zanîn ku di sed sala 19 de piştî şoreşa sanayî karker derketine ortê, çalakiyên karkeran derketine ortê. Wisa dizanin. Lê 3000 sal, 3500 sal berê li Mezopotamyayê, li Misrê karkeran çalakî pêkanîne ji bo heqdestê xwe. Helbet wê çaxê heqdest wekî anha ne pere yan zêr yan tiştekî din bû. Wê çaxê heqdest nan bû, zad bû, fêkî bû, goşt bû, çi zanim masî bû, xê bû, hirî bû. Karker ji bo van tiştan dixebitîn. Ji bo van tiştan çalakî pêkanî bûn. Çima? Ji ber ku heqê xwe negirtibûn. Em qala 3500 sal berê dikin li Mezopotamyayê, li Misrê. Karker kî ye? Karker ew kes e ku bi heqdestê xwe li cihekî dixebite. Ev keleha Amedê çawa çêbû? Bi çend kesan çêbû? Çend sed kes yan çend hezar kes tê de xebitîn? Piramîdên Misrê çawa çêbûn? Çend hezar însan ji bo wê xebitîn? Wan çi qas heqdest digirt? Digirt yan nedigirt? Em qala şoreşa sanayî û piştî wê nakin. Qala 3500 sal berê dikin. Belkî hê zêdetir. Bi vî awayî karker her hebûn. Di her serdemê de hebûn. Û wê çaxê jî li Mezopotamyayê karkeran çalakî pêkanîne ji bo heqdestê xwe. Di tabletan de ev heye. Û nameşanine ji bo yên jor. Heqê xwe xestine. Yên ku çalakî çêkirine çûne xwe avêtine ber perestgehan ku êrişê wan neyê kirin. Çawa ku anha êrişê karkeran tê kirin, êrişê karkerên ku di çalakiyan de ne tê kirin, wan jî xwe avêtine bextê perestgehan ku êrişê wan neyê kirin. 3500 sal berê. Em ji ku dizanin vê yekê? Di kovara Dilopê de hejmara wê ya 39 de yanî ya ku anha li piyaseyê hejmara mehên gulan pûşber û tîrmehê de Mesûd Alp nivîsek nivîsandiye. Bi vê nivîsê xwendevanan dibe bi qasî 3500 sal berê dibe Mezopotamyayê, dibe Misrê û li wan deran qala rewşa karkeran dike bi belgeyan. û ji bo vê vîdyoyê jî me ji wê derê sûde girt. Hejmara Dilopê ku Dilop ev 8 sal e weşana xwe dike li piyaseyê ye. Hûn dikarin vê nivîsê jî, nivîsê din jî bixwînin û jê sûde bigrin.